Xelkê herêma Firatê jî bi dirûşmeya Bi rihê 27 Mijdarê em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin, salvegera 45emîn a damezrandina PKK pîroz kirin. Şahî li qada Şehîd Egîd a Kobanê bi amadebûna xelkên herêma Firatê, endamên saziyên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî yên herêmê hate lidarxistin. Di şahiyê de axaftin ji aliyê Encûmena Malbatên Şehîdan û Gerînendeya Zimhêrê yên herêma Firatê ve hatin kirin. Axêveran salvegera damezrandina PKK pîroz kirin û gotin, Salvegera damezrandina PKK bû zayîna tevahî gelên bindest. Piştre Koma Botan, Koma Yasmîn û Koma Barîn stran pêşkêş kirin. Û çû saha Libnanê. 45 sal damezrandina PKK li girtiyê zindanan, li Rêber Apo, li HPJ, li Hêja Star, hemû girtiyê me zindanan ê ku çembelê şer de, ê ku bi salan çiyayê azad ber xwe dide, em pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin. Damezrandina PKK heta roja hîro gelê xwe rakire ser piyan, gelê bindest ê nezan ê ku kor, lal, bi kel, bi ziman kir. Em li gelê xwe yî Rojava û li hemû gelê welatparêz pîroz dikin, taybet li Rêberê Rêberan pîroz dikin. Li gerîlayê li serî çiyan pîroz dikin. Ew gerîlayê ku hîro çek hilgirtin, sîngê xwe kirin mertal ji bo gelê xwe bi rihê PKK hîro şer dikin. Em vê roje li wan pîroz dikin. Rojekî ji bo me rojekî ku em nû li dinyayê hatin hatin dinyayê.